Wa mala, wa mala, kero rûna ji xwe ra, heger te ji xwe rûnenê zê şaşka te li te bikim bela. Wa mala, wa mala, ehmeqo rûna ji xwe ra, serê xwe neke serê min zê şaşka te li te bikim bela. Şev û rodekê zer zer te hêjê ji serê xelkê mir. Nahêlê razin ji xwe re tê li kurê dabûyî bela. Şev û rodekê zer zer te hêjê ji serê xelkê mir. Û nahêlê razin ji xwe re tê li me kurda bû bela. Wa mala, wa mala, kero rûna ji xwe re heger tu ji xwe re rûne nêzê şaşka te li te bikim bela. Wa mala, wa mala, ehmeqo rûna ji xwe re serê xwe neke serê min zê şaşka te li te bikim bela. Xwişk û birayên hêja, mala li me bûne bela. Bela xwe ji me venakin, divê em bersivê wan û cewaba wan bidin. Vêca ev çend roj e bela xwe li birayê Newroz Oremarî din, li birakê me heval Hogir Sebah din. Îro telefon kir ji min re jî hat. Me got navê xwe bêje, navê xwe negot. Ew kete nav ayeta wan û nizanim çi Xwedê li wê dinyayê halo bike û Xwedê li wê dinyayê halo li te bike û nizanim çi. Ya gelî melayê suxtekar, gelî melayê nebaş. Ez çaşikê we û gotinê we û niviştê we û çi tiştê ku hûn dixwînin li ser xelkê ez hemiçka dikim bi lingê xwe. Hûn însanî munafiq in, hûn însan li miletê Kurd bûne bela. We mala miletê Kurd xera kiriye. We miletê Kurd bi sedê sala paş ve hiştiye. Hûn bi eqlê wan dilîzin. Keçika xweşik û ciwan li ku dê ye? Hûn ê herin bêjin bavê wê û diyayê wan û nij milet re bêjin şevî dê wehî cem Xwedê ji min re hatiye Xwedê min re ştexiliye divê filan keçikê ji xwe re bînim. Welew du jinê we sê jinê wey di jî hene. Hûn ên keçika 13 14 salî ji xwe re bînin emrê we 40 e 50 e 60 salî ye hûn bi qasî kalikê wê keçikê ne. Ji xeynî munafiqîye û necasetê di serê we de nina. Rojkê roja ku emrê we bikeve destê me ez zanim ez ê çi bo bikim. Lê belê ez neyê telefona min wan telefona bidin min û kêfa min ji mala re nayê bi rastî. Ji ber ku mala bêjî ne. Bêjî weladê zinê ne. Ji fi'l û finasa pê ve di serê wan de na. Lê ew fi'l û finasê ku hûn pê fikirin ne li ser serê yekî wek min. Biş bidin şixulandin û ne telefona bidin min ku hûn karibin henekê xwe min bikin û aqlê min bixeyrînin û nizanim çi û qehreman em ê bi te re biştexilin him ji alîkî ve bi tehdîd û him bi alîkî ve bi xweşikayî him bi alîkî ve halo ê tilhezo tilhezo ya mela û silav û rêz ji bo ne xwişk û birayê min ê hêja.